Temaşevanên birêz li ser çîrokek serkeftinê em ê bisekinin. Mêvanê me birêz Cîhad Ehmed endezyar di biwarê kompûter û peywendiyê de em ê li gel wî behsa çîroka wî serkeftinê bikin. Birêz Cîhad hevdema te baş be spas ku tîro mêvanê me ye. Di destpêkê de em dixwazin dixwe ji me û temaşevanan re bide naskirin. Dem baş mamoste, dem baş ji zanîngehê re. Ez navê min Cihad Ehmed e, ez bajarê Efrînê me bi taybet gundê Meydankê. Ez magistêr hendes malumetî û îtîsalat bi min re heye. Ez li Almanya dimînim. Heva ket sala heftê ez li Almanya kar dikim di mecalî elyafewiyê û îtîsalat de. Birêz bi rastî dengê te bi zelalî nagihê me. Dixwazim bizanibim te xelkê kîjan bajarî ye? Ji kengî ve tu çûye Almanya, te li Almanya niha tu çi karî dike, xwendina te çi ye? Belê, niha dengê me zelal e? Belê, kerem bike. Erê. Min got navê me Cîhad Ehmed e. Ez ji bajarê Efrînê me, bi taybet ji gundê Meydankê me. Belê. Hev heft sal min li Almanya çêbûne. Ez endezyarek di kar dikim di mecalî îtîsalat de, mecalî malûmetiyê de û bi xwe muhendisek muxtas me di mecalî elyafewiyê de. Birêzê tu dibêje ev heft sal tu li welatê Almanya tu dimîne ji xwe bê goma dema ku tu çû Almanya gelek astengî hatin pêşiya te. Ji me re behsa astengiyên ku hat pêşiya te tu wekû ciwanekî Kurdê Rojavayê Kurdistanê te berê xwe da welatê Almanya. Hew bi xwedê daxê me re derdikevê bajarekî gerek me re ser sifteh zimanê zimanê genda bielmê yanê ziman çîştê çetinbûnê tevgekê resme re tê lê û xerîbe ê dutiyê me re dûr e ji welatê xwe ji gundî xwe û di pê re jî tiştî yanî li ser me pir em pê hesîne pir tengbûn li ser me çêbûye daxa Efrîn wena bûye daxa Efrîn çûye hew pir bi me zor bû. Lê li vê derê em dibên bajarkî wek Almanya bajarkî pêşketî ye fersendê didê her kesekî dixwaze xwe pêş xîne, her keskî xwedan şehade, her keskî kanê kanê tiştekî jê re bike hevna dixwazin vê re harikin û pêş xînin. Erê. Birêz Cîhad, ji xwe yanî em bêjin kêşeya herî mezin li pêşiya em bêjin penaberan penaberan bi taybetî penaberan Rojavayê Kurdistanê ji xwe ziman e, zimanê Elmanî ye kêşeya gelek mezin e nisbet ji bo wan ya di wan jî xwendin e nikarin tedîl bikin ya divê xwendina wan temam bikin. Te çawa te karîbû tu bi ser bikeve bi vî warî bi taybetî xwendin û tu vê serkeftinê tu bi dest bîne? Belê mamoste, bi xwe ez bi xwe berê çar zimana zanim. Ez zimanê erebî zanim, zimanê kurdî û îngilîzî û fransî ez zanim. Daxê ez gihîştim Almanyayê yanî min zimanê wan jî ez çûm mektaba ez elimîm û şehadeyê min jî berê min li Bêrûtê xwendî, min li camaka Emerîkê xwendiye. Li vê derê meseleyê tedîlê şehadê min yanî tiştekî pir yanî di xîlalê du meha de sê meha de şehadê min tedîl bû kewna menahecê min li ser genda xwendine di cameyê cameyê min û Amerîkî de teşbîh menahecê di Almanî dibe. Şehadê min tedîl bû di du meha sê meha de paşê min Niha tu çi dike? Neqabê muhendîsî niha ê li bi derê seciland û min dest bi karê xwe kir. Baş yanî niha tu li Almanya tu çi karî dike? Tu çi dike li Almanya? Ez ez niha ez destpêkê ez mendis bûm di şirketê Telekom, Deutsche Telekom hew şirketê ê yekê di Îttîhad Ewropî de ê çarê jî di alemê de ye di mecalê îtîsalata de. Di îxtîsasê Elyaf Dawiyê de min kar dikir. Ba'dî wê ez ketim naka şirketek ecer jê re dibên MRK Media AG. Ez tê de min mihendis me di mecalê Elyaf Dawiyê de di meselê. Muxatatatê em dîbinin ji bajara re muxatatatê ê Eliyaf Dawiyê em dîrase dikin, tahtîk dikin, temfîz dikin û karê me yanî em dibên gelekî çetin e û gelek mêjê pê gerek e lê ez xwe dibînim ina ez Di vê karî de pir behs e. Belê, Endezyar Osman Ehmed, endezyar di warê komputer komputer û peywendiyê de zor spas ji bo amadebûna te hêviya serkeftinê ji te dixwazin û hêvî dikin ku nimûneyên wekû te di nava penaberên Rojavayê Kurdistanê welatên Ewropayê hebin û zêdetir bibin. Gelekî spas ji bo mêvanê min zor spas li ser amadebûna te.